Diyarda nêçîra zengiloka di nav zarok û her wiha xorta de li Dêrikê û gundê dorûberê wê belav e. Ev nêçîr wekû rengekê xwedîkirinê tête jimartin û demê nêçîrê sibeha zû bi banga malê re ye. Ev zarok ji nav cihkê xwe yên germ derdikevin û di nav sira sibehê de tor û davkê xwe vedidin û werzê nêçîrê çileyê ji vistanê ye. Em tine zengiloka. Zengilok li gundê me welê nînin, vêca ji ber welê em tine va gundê nîzikî hidûd, ji ber em ji xwe re nêr na zengilok nav bigirin û em diçine seyda hemû tişta jî. Ser em heçiya zengiloka dikin. Seyda zengiloka gelek xweş e, ba sola sibaha miho cemidê divê miho va cilê welê li xwe kê. Seyd gelkî xweş e û çûk jî giran in, hema Çûk giran in yeka we 10,000 wereqê Sûrî ye. Em ji xwe re difiroşin yanî feydeka baş pay we heye. Bes wextê zenglok nebin miho tê miho we nagrê jî û derbena miho we digrê nasîb e. Piçûkek nêçîrvan hin beşê davka xwe ji me re diyar dike. Ev tor e yê em divedin ji ber zenglok were em bigirin. Ev jî herîke em vî darkî vedikin em welê didin qesta vê dike tê ser stiriyê stiriya waye vêca tê ser stiriyê ew xwe hene wê derkê em di em ji el dikişînin li tê qurbandin û em tij bin derxin û ev seyahin çûka de çûka de ne dibakin caw dengê wan tê şînê de diyarde me jî heye em pê dixin. Çûkek din şêweyê nêçîrê her wiha erkê her du tayên ji torê digihine li cem nêçîrvanê piçûk diyar dike. Ev tor e wextê çûk tên em vê vî tayê diherikînin ew tê li dan qestayê dikin xwe wextê tên xwe diberdin ser stiriyê em vî tayê dikişînin tê qulbandin em çin çûka ji bin dirixin. Avê we zenglok e em wat bin dêrikê difiroşin yeka yê nêr heke nêr bê 10,000 ye û ji xwe mê bê ti qîmetê wî nîne. Kewgîrvan û Kewê Ribat û çîroka Kewê di nav Kurda de dastan e. Niha bi eynî şêweyê zengilok têne nêçîrkirin. Zengilok ew jî beşek ji çûkan e. Têne girtin û bazirganî bi azadiya wa tête kirin ji ezmanê fireh ber û rekeheka piçûk ta zengîn û maldar bi reng û dengê wa şa bibin. Fiyeta azadiya eva tilûra 2500 leyreyê Sûrî ne û gerewa eva zaroka sir û seqema sibeha ye û ji ezmanê fireh nêçîra zengiloka ye. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.